Di demên dawî da herêma Minbicê bûye qada herî germ ya şerê navxweyî li Sûriyê. Li haliyekî Meclisa Leşkerî ya Minbicê got bajar rizgar kir û niha kontrol dike. û li aliyê dîn hêzên Mertala Furat got Tirkiye piştgiriya wan dike çavê xwe daye Minbicê. Bi zêdebûna aloziyan li herêmê Amerîka û Rûsya biryar dan got rola xwe li Minbicê bilîzin. Piştî ku êrişên Tirkiye li ser Minbicê zêde bûn, Meclisa Minbicê ya leşkerî peymanek bi Rûsya ra girêdan. Got gundên bajarê Babê yên li ser sînorê Rojavayê Minbicê bidin hêzên rejîma Sûriyê da got herêmeke tampon di navberî her du hêzan de ava bike. Leşkerên Emerîkî jî di hefteya çûyî da gelek hêzên xwe anîn Rojava û bakurî Minbicê got wekî mertalekî li hewrdora Minbicê ava bike. û mesajekî bide got Minbic dibin parastina Meclisa Leşkerî ya Minbicê û hêzên koalîsyonê da ye. Em niha li gundê Ceblet el Hemra dayne digel hêzên dost, hêzên Sûriya Demokrat, hêzên Leşkerê Erebî Sûrî bi tinê nûbedarên sinûrî ne, bi cihkirina rêkeftina agirbest heye û fermana pêgiriya durist heye. Zêdegavî bû demê sê rojan çê bibûn. Piştî got Meclisa Leşkerî ya Minbicê peyman bi Rûsya ra girê da li ser medyaya Kurdî belavbû got bajarê Minbicê radestî rejîma Sûriyê hat kirin. Ji bo wê jî mexast got rewşa herêmê ji nêzik da bişopînin û kemîraya dengê Amerîka derbasî wê herêmê bû. Li herêma tampon alên Rûsî tên bilindkirin, da got hêzên Mertala Furat û Tirkiye bizanibin ev herêm dibin parastina wan da ye. Rayedarên Meclisa Leşkerî ya Minbicê tekez dikin got Minbic dibin kontrola wan da ye û peymana di navberî wan û Rûsya tenê ji bo gundên hevsînorî di navberî wan û hêzên Mertala Furat da ye. نحن قوات مجلس منبج العسكري Em hêzên encumena leşkeriya Minbicê diger rekeftina Rûsya û rejimê rekeftin. Hêzên rejimê yên nûbedarên sinûr bên ji ber ku ev devere ser bi bajarê Elbaf vene û ne ser bi Minbicê vene. Ev e nûbedarên sinûrî ne. Li gel rekeftina agirbestê ye û çi tiştekî zêdetir nîne. Bi belavbûna hêzên Emerîkî li Minbicê û peymana di navber Meclisa Minbicê ya Leşkerî û Rûsya da êrişên Mertala Furat li ser herêmê kêm dibin. Lehîn alozî li herêmê dewam dikin ji ber gorintiyên Tirkiye got dixwaze bajarê Minbicê kontrol bike. Ev xala herî dawî ye got dibe sînor di navberî artêşa Sûriya û Meclisa Leşkerî ya Minbicê. Ji aliyekî da artêşa Tirkiye û alîgirên wê ji artêşa Azad û li aliyê dînê hêza Rûsya û alîgirên wê artêşa Sûriye û li aliyê dînê jî koalîsyona navnetewî bi rêvebertiya Amerîka û Meclisa Leşkerî ya Minbicê. Mahmûd Balî dengê Amerîka, Başûrî bajarê Bab.